Ji ber evîna te lê diherî. Şeva baş, çaxa bi xêr û bi xêr hatin ser weşana Pekan TV bernama Jin û Huner. Îro em dîsa bi bernameyeke nû li pêşberî we ne. Nîvaneke me pir delal, pir bi qîmet heye. Em ê îro wexteke xweş, têr û tijî bi hev re derbas kinî. Hêvîdar im hûn gî baş in, kêf in. Em ê dixwazin her carkê bipirsinî. Programê me bi rastî jî pir baş terne. Pêşniyarê pir baş ji me re têne. Mesajê pir xweş ji me re têne. Em jî bi vê motîvê dibinî hîn dixwazinî programê rind baş çêkinî hûn nî ser ekranê we. Sêrda ez bêm programê me parva kin li ser YouTubeê jî bibin abone ji ber ku me em hîn dengî Anatoliya Navîn ma bigê her derkê ma her kes nas bike û hîn em programê xweş bi hev re çêkinî. Wek min gotî nîvanka me pirê bi qîmet pirê bi delal ji gundî Bildiq îro nîvana me Eya ji me re me got mijara me çîrok û kilam in lê em ê nizanî spontan tiştî din jî belkî derkeve sürpriz jî hebin. Em ê hîro demke xweş bi hev re derbas kinî. Em nîvana xwe hûn li ser ekranê rêjî Miyase Bîçen. Tu bi xêr hatî Meta Miyase em bînî tu bi xêr hatî ser çava hatî ser programa Pekan TV. Hêvîdar im tu baş î. Dengem tê te? Bi xêr silam. Erê dengê te tê. Tamam. Bi xêr bi silamet programê we jî bi xêr be. Ez dixwazim we re hevkî yardım kim. Navê min Miyase ye, ez ji gundî Bildiğ im. Ez keçika û min Êrîf im. Ez li Îsveç rûdinime. Ez dixwazim boy program ji ber du kilama bêm çêrokê jî bêm. Ser çawa. Me jî xwest zatin me got îro tiştên spontan jî derkevin. Em ê dixwazin te got ez li Îsveç dijime, li Îsveç yaşamış tuyî. Tê çend sal in lorî? Ma te tengê mîlet te hendik nas bike tê çend sal in lorî? 32 sal in. 32 sal in dirim. Er me bîst tê tê çêrokê xweş dibî kilame dilay li ba te hene kilame şîna hene kilamek berê hatinî bîr kirinî pirê li ba te hene me tengê bi te ve jî deng kir tengê ser vê sohbet jî kir tê bi rastî jî tiştên pir xweş li ba te hene me dixwazin hîro tu wana bi Kurdê Anatoliya Navîn re parvakî ji ber ku Kurdê Anatoliya Navînê dixwaze Ma va kilamana, va çêrokana, va tiştana bibin arşîv, ji generasyonê din re bimin kî ew jî bizanin îsanî berê kilamê çing digotine, çêrokê çing digotine. Ma bibe arşîv generasyonê berê. Em niha işte çêrokî pêri qizî heynin em bînî veng hendik bi kurt û kurtasî ji me re çêrokê bî pişt re jî em ê kilamina bînî tiştî bi hev re parve kinî. Kerem ke. Tamam. Ez bêm spas. Ez bêm çerkim çaviye çi tinevî. Malikê heviye jinik biye mêrik biye lawk xeyr tenê heviye. Ê axa ne malê zengîn biye. Neyse lawikê xey rokê bi heval nexeva derketî ji xwe li dor gund şerdûne. Li pêş gund şerdûne. Ey mez kiriye nav terle sê qeretî xoydûne. Ê bi heval xer gotiye vana qeretiyana li nav terle me li çi digerine gotiye eco vana kîne. Gotiye me hernî ki mal e ê we ne, ki can e ê min in. Ê terin sê keçikin her sê ji xwe ngê hev in. Neyse ê pirs dikin hûn ji ku de hatin û we çi kir hûn çima li vir in sew çi hatin. Ê duên îşte mesela gund em dê dak bavê me mirin dê gund em huzûrsız kirin dê em ji rawnê dê derketinê me got em ê veng serî xwe heyîn hernê Xwedê çi da me em ê bê şikir kin. Ê ten vê lawê xeş dê hîngê dê min söz dawe min ber got kî mala we canê min ez her sê ji bimil xemar kim. Yê her sê ji du ê me stê yanî keçkê rind in jî keçkê pak in keçkê ji xe xweş in. Yaytına duê wine dê min re werin ez we bi xer bim. Ew jî duyên kî şerdê me hene te qebûl kirin em ê bi te re herin bi te re bizewicin. Te qebûl nekirin em bi te re nazewicin. Roj dê deng in de boyrin hûn ê bêrin çi xerê bên. Vê carê lokê xey pirs ke jê mezin du em ê jê mezin de heynê dê dilegê te çi ne mesela îstegê te çi ne. Ew ji dê dilegê min dê ez ji te re dê konekî hefsûnê çekim dê di bin wî konî de jî şîva döşemişk me veqet şîva dê ma heft gund bixwin ma nêvê wî wa heftane ji ber bimê. Ê vê carê neyse yek şedê temam qebûlê min. Ê dudya bi deng kirin dide. Ê dudya jî du ez jî dixwazime heft kone hefsûnî ji te re vegirim tu di bin de eskerê xe yetişmiş kî. Ma eskerê te di bin de nên bixe yetişmiş be rakeve işte. Zemanê berê çadirê vedina. Ê du temam ê te jî qebûl. Ê biçûk jî du du ez dixwazim ku bi te re zewcim ez du kurka çekim du kurkê termi zêrinê. Neyse îşer di wê jî qebûl dike. Ê terine mal ê li xe mar dike nikê wana dixîne li xe mar dike. Ha li vir ha li wê çend ro terin çend me terin çend sal terin Ji şinda dilegê mezin temen nêşûnê ê mezinê ha bikim ha bikim nake. Ê ortê ji ha ez bikim ha ez bikim ew jî nivî dike nivî nake. Ji şinda ê biçûk jî hamîle dibe. Hamîle dibe heşt neh mexê terin rokok doxim kî Eynî vê riyê jî wî axî dêla xe jî dêliqî. Va axey bi hevala ve li hoda xwe dişerê rûniştî. Cemata xe giran bî, pir bî. Îş xe rûniştî, neyse jinkê dohimê kirî xangê jê qisqamiş din û xanga îşê xe heq nekirin, îstegê xe heq nekirin ya. Vê jî dilegê xwe hate şûnê. Ê jê qisqamiş tu nê dêne ma merik newne du veyê du eynî ji kurkê termi zêrinî winîne cîlo kodikê tînin dikine kodê terni wa cewrê kûçkê ji tînin davên ber xwengê du ve dom kir du cewrik winîn. Pîrka vane xizmetçiyê vanê hevî banê dikin banê wê pîre dikin du ecele du va kodana heynin bi filan gole bavê ware va kurkana. Pîr jî tere li hêlê golê jî çihîrê heviyê. Ber kivengê çihîrlixê heviyê. Gul milê tê de hûne, çiçekê tê de hûne, pirê fodil bî. Pîr jî du ke nava gulan çiçekna dê ma xayînan dê guneh davê de bav mavê dê ez zû vetisim bi zamet vetisim dê ma ven ji xer yavaş yavaş di vir de bimirin. Vê care tabî pîr ku dinê gundê hewiyê naxurcî jî naxurcîkî wî gundê hewiyê naxura wî gundê dibirê diçêrandî têr dikirî. Naxurcî pîrê manyê xe pîr ku gundê dinê hewiyê ne pîro ku ew kurkano naftine vir. Pîrê bi naxurcî manyê pîrê heytine teve giyo duê diçêrînê. Manyê pîrê hero te yê ê dutine şandine. Manyê ji vir de çirk pîr duê tere ser wê kode şeqê xe vedike ew kurkanê dimijine şiva dikevine kodê. Ê ji wê de ji naxirê tê dîsa weremişê duê dîsa têr dikê dîsa tê mal. Vê carê pîrê makê dima ven duê vanê va naxurcê duê. Ê navê re bi naxurcê re bê. Ê duê va naxurcê duê manyê min dido şê ê ji mir diçinê. Ê rokê indi canêviyê wê daye duê ez a herim duê ez a naxurcê duê vê carê duê riyê bavê wî birîm duê ka wî xêrê veng ew hero manyê min çima dido şê. We qes manyê li berin duê ma qe ne duê bazenê digoşi rokê jî yê min bidoşi. Çima sirfê yê min didoşi. Pere naxurcî ji dê pîrê ez şaş bûm ez ê çima manyê te bidoşim ez manyê te nadoşime. Naxurcî şer dike qawxe dike. Dê ez nadoşime dê mangê te ez çima bidoşime? Sond xwe şert dike ez nadoşime dê wîngê mangê te tere mal ne din mal ne dinê didoşime. Pîrê dê na gî tu yî min yî neyse yê tenskê jî hîna îqna dibe yê tere. Ê dîsa makê dima dipe ê meske dîsa va mangayê dewam dike eyne weng hero ditî te ye mal. Ê dîsa tere ba naxircî, naxircî dê pîrê ez mangê te nadoşime. Ke ez bidoşim bila teyîn du pîrat mir şert şert kirin ez çima bidoşim. Dê wîngê dê em ev teve dê mangê taqîb kin ka kin ê mes kin çû ser gole golka mezinê li wir bî navê xe jî heye min navê ji bîr kiriye navê golê çi bûye ya. Ê mes dikin manyê taqîb dikin ji naxirê hat ji vir de çûn manyê hîs dike manyê nare. Ji wê de ji naxirê warî vanê dîsa taqîb kirî ji wê de te dîsa tere ser kodê şeqê xedavê kur ku der tên dixwin şivi dikerin kodê. Pîrê tere kodê hey tine tîne mal. Pîrê te kurko jî ji naxurcî re kat nake, navê kurkê dê veng tê de û navê tê de û hêndi qalê manye jî nake, qalê kurko jî nake. Pîrê hey tine duwe mal. Ê duwe serî kurko dişo, mez dike teşte xê çûne ave têkevî tiji zêr bû. Ê termi zêr nîne ya dişo ê zêrê jê dibarine. Neyse pirê pê zengîn de, ponger de, şû de, bû de, keçkê gir de, lawkê gir de, xort de. Keç pirê zengîn bîye ya, du eza de ji ortê gund derim de, gund de nav kurkane dest min de bûne, ê kurkê termizêrinê qene îlim pirê pagin jî. Duê dest min de bûne ji dest min birin, duê eza ji vir bar kim. Ê ji vir bar dike perkî Wî gundî serî çiyokî malke xe çê dike. Malke xe çê dike va lawka yên di gir bî xort bî de heşt de heft sal bî jê re tere hawe. Seden swê ro due tere hawe. Kalk jî timî li wir li hawe dûne ji vî xortî pir hez dike. Xort jî ji kale hez dike, kal ji xorte xort hez dike. Xort jî Lokê kalê ye. Kalî î gavê yanî mînak gavê bi xer û reşmiş tu ma qale neke. Lokî tu qale meke ya. Î paş rokê xezeb nake î digre duê min veng veng gencik dî duê vengî kîbar e, vengî poqil e, vengî veng e, veng dipesine. Dipesine xaltê hîs dikin va ew e. Xaltê hîs dikin xaltê pîrê xe dişîne bo. Ê duê here duê keçker bê ware me duê bê ez ji te re bi şev top kim ta bi roj ta bixwî ez a ben ben te têr bikim ta hur birang tey nîne tu herî avê nîne tu herî filanê ta li ba min hur yaşamış bî. Vajê du keşkê ber gure nake du na na du ez vê birayî xenam ez narim. Vayê pir li ber dide keşkê nare. Ê vê care şiva tere ê du keçik veng veng na du gurê min nekir. Vê care car kidin vanê terna. Heftek tere, derê tere, makê tere. Dîsa bavî tim duê ez banê vî lawkîk me duê min ji vî lawkî ez nankê bikim banê vî lawkîk. Ez duê nizanime duê lawkî kat nake ez pirs dikim î duê ji min pirs meke. Duê ez pirs dikim aîla te kî ne, mala te kî, xangne te hene, birangne te hene, daka te ye, bavkê te ye duê lawkî ji min re kat nake. Îro ke li ber lêwik digere duê ji mir kat ke duê xwe biram ne te ne kê heye duê ez dixwazim e nankê ji te re bikim duê te hûn min ser nanê. Neyse vê carê xaltî axnemiş dikin ki vay ki ware ser nanê paşî vê kat bê yê meqeq va şorê indi va kurkanê kat bine ya jî nas bine. Derewê wan îftera aftinê xwe yê derkevne meydanê. Xan jî merikî wextê va kurkane û onîne dunê tabi gotine cewr ki onîne dunê ya. Sewê cewr ki onîne dunê êvê cêş ketine qoltixê merik ve bi çatê heft rîyo de derdê ke may katê tomax ki lêxe bimre em jî xelas tu jî xelas. Cewr ki onîne ya. İşte ser wê de mesela millet baz digo vaç xang mez xangran de da hev digo mina xanga çerokê. Neyse pîra te dişine dîsa dişinin. Dê pîrê her dê vê merkî dê hûne çir bikî bike dê qandirmiş ki dê keç kere bêkî ma birayîn te heriş der nênkê pêr qizewne. Tabi ek ter nênkê pêr qizewnin jî ê terine nêne yanê. Cik dij nêne lur dikujine dimrêne. Mesela çûyînê terî nênkê pêr qizewinî şûnike değişik e. Aslan qaplanê xe hene, çiyayê xe hene, wolqê xe hene, wolqê li ser têne, wolqê lê dune deng, çiyayê lê têne hevê di çi naberê çiya de dimirêne. Manê wê key şûna kî nênkê pêr qizewinî. Neyse vay tere xangê te xangê sîvatî, xangê çima sîvat, xangê çima mir deng nakî. Pîra xe jî lê arana mirne. Ew pîra ku vana birnî gir kirin. Îlam tu çima deng nakî, sewê pîrê mir deng, sew çi mir deng ne ew jî duê na. Ez dê tu hej mir dê nênkê pêr qizewinî, dê ez li vir pend tenim, hewnê min e ney dê nênkê pêr qize her tişkî tê. Ew pîrê dinê caziyek bi gurê xaltiyo dike dest xaltiyo de tey terê hêlê ew te vêr anlatmış dike pêr qizê nênkê pêr qize her tişkî tê dê. Neyse lakê te yên di gurê dê temam ez ê herim. Ê qebûl dike ê derdikeve tere ê kerê nênka pêr qize her îzê wûnê. Tabi pîrê jê ra çizmişî dike filan riyê re here filan derê re here ma sek lok dur di bimire yo. Lok ji eyni wen tere lok tere ser olix ke kalikî lure ew kala jî Xizir eleyselam bîyo. Kalê tu yarim tu her ku tu ez al heket vanan ez em nênkê pêr qizim tu nênkê pêr qizi tu çel heft salin di vir de yê tu kes nebirê tu gorî bê tu tu yarim mere tu al heket vanan ê te kuştin bidine tu na ez sew xangê xez her tişkî bikim ez mirime ji me ez bim xangê min üzülmüş tu digrî tu li ji mir nênkê. Dê wînê ware dê rind gule min kes dê me çi î vêre dê dê here dê espî xene dê heft duyê pez bavê vê axzê pez est heft duyê peza bavê vê axzê est axzê çepe axzê rast dê her axzke heft duyo bavê dê giyanî ji filan giyayî jî dê li ber xe yixmiş ke Dê erdêk tu çûyî mesela tu çûyî erdê Oliqê tu naber Oliqa re derbas bûyî silafê pê de Eselam eleykim eselam eleykim dê silafê pê de tu di erdê çiya re jî derbas bûyî hem silafê pê de hurd çiya jî ji bîr meke hurd Oliqa hurd çiya hem silafê pê de Oliqa teng giya bavê ber Çiya jî her çiyakî aslan qaplanekî li ber e. Wa duyana parçeke bavê ber aman xerc meke fazle ji wê de hat ji ma pê bike. Ê duyê neyse vay dajo tere. Wî eyni wer dike. Tere ber qapî pêr qizê. Pêr qizê tê ber qêpi duê hela hela hayret dime şoqe dibe duê hela hela duê kes qe cara natê ber qapî min va çi lakî ka tê ber qapî min. Duê ez cîla duê li hev gerim ez qe cara ver newim ez ji keskî netirsî min li hev negerî min duê law ku te çi şikir hatî ber qapî min. Va ji duê pirs meke duê ez hatim îşte. Dê her nênkî nênkî ji min rûne dê ez herim dê hînk zeman derbas nebî pêr qizê ter jêr nênkî tîne ê didê tabi dor de tenke din heye min ê ji bîr kir neyse ê didê vay çex de yên din te eyne wen silafê xelçiya dide li holqa dide derbas tu çaye paşi ê laxkê silafê dide laxkê nade laxzê çepê nade bîr dikeve. Ez çi lê tene boçê espê naber didime. Espê te lîsanê dê min bajo la dê min pît bajo dê te va xelas kir boçe dê me espê te ji vê boç bidê pît bajo me biqete. Î dajo boçe espê diqete î nên ke hey di ni dueş xwengî xerib. Neyse salik ter du sal ter çi teri dîsa bi kalê ve hev didûnin. Kal dîsa teri du ez nane jêr bikime. Vanê dîsa tuzax ke jêr qurmîş dikin dê ma vê care dê her pêr qizin. Ê bîla bi kuştin bidine ya ma bav nas nekin nizanim. Dê ma her dê nênkê pêr qizêj terûne. Keçke ri bê here dê qoltixê keçke kev qandirmîş ke ma nênkê pêr qizê jêrûn. E ma pêr qizê gendi jêrûn. Neyse ê vê care neyse dilê keçke pîrê dîsa te ber dixwîne dixwîne divê dixwîne terre jinkê qewtîne tekra te qewtîne tekra te ê dilê wê welheser dike. Ê dilê wê dike vay vê care her pêr qizûne. Î pêr qizê ji eyne terre eyne ew kalay lê diqelve î kalî vê carê jî duê ser espî xe terke her axske tere bavê ser her axska tere duê Yek baliqa tê kir. Duhê wextê te çiya da silav da çiya ma balqê te serê derxi baliq ji te re berber çiyê de silavê pê dibînak. Weng derbas be dê te herê ji wê de ji eyne weng dê pêr qizewne. Ê tere eyne weng dewam dike tere ber qopiyê pêr qizê pêr qizê der qêpi dikeve dê tî nat û imzate dê bixevindê. Ê derdikeve silafê didê dê ez hatim divê jê ji te bim. Pêr qizi şer dixe qoşmiş dike dê te ez birim dê te ji min re ver bik ver bik ver bik te veng jî em ê wîngê em ê bêne herê bi hev re ez ê bi te re herim. Şer di wê ji qebûl dike hey tu ne tê. War wê şer çi ne min ji bîr kir. Neyse î tîne mal pêr qizi li xe mar dike. Vê carê kalê dîsa vîdîne dîsa tere kalê dike. Vanê dên hey wax vay dîsa nemiriye. Neyse kalî ji van re nane dike. Duê te jinkê xe jûnî, duê te xangê xe jûnî. Pêr qize duê em narinî, ez ji narim, keçik ji narin. Duê yalniz şîva jî duê Şîv çi dane ber te, berê bi kûçik de wa kûçikek mêrik bi xer digerinî, dê berê bo kûçikana de paş kûçika xwar tu jî bixwe, kûçika nexwar tu mex. Ney şîvkê didîyo dide kûçiko, hê kûçika nexwarî lawik jî naxe, ê kûçika xwarî lawik jî dixe. Şîva paşi kûçikay dîsa nexwarî, kûçikay kûçikê cîla ek xwarin jî demekî az çok zehîrê tê de û kûçikê yan kî dimirin hur jî. Ê dimirin lawikî wê şîvê paşi naxe, kûçikê dixwin ew naxe. Î pê dimirin hurd kûçik jî. Mêrkî vê cayê ji duê te kûçikê min ji te te çima şîv dane te mir, duê ji te kûçikê te nemirin ez ê bimirama. Pêr qizê hînê ê surewiyê yo. Ê cakî dûn pêr qiz bi qêpi ket. Bi qêpi ket duê ji te ke nemirana va me lawikê bimira duê ê jêr qale dike duê ji te va lawikê te jinê te ver kir ver kirin duê veng veng va lawiko ji duê va keçiko ji duê hurdê te ne. Jinê te ver kirin dê jinka tê dinê li kê xer her jinkê xer dakî va kurkana jûne. Î terek hîna di çata heft rû di herdê de î katî tomaq kixelê dixe î çûy tomaq kixelê dixe. Î tere derdê xe tîne wê li xe mar dike vana jî naxurcî gund re duê sê rû çar rû duê heft rû duê naxurê dê mîna avê. Naxirê nî navê go gole bimiçqîne yo. Gole dimiçqînin, vana jî çeqel diqelişînin davne vê golê. Kişên ter. Vê ma vê av bimirin. Çeroka min rast da ber we sinik mast. Gelek Tekleme spas. yanlışî me ji bîr kirin. Mevzu işlemiş nekirin me teng ji bîr kiriye. Me gelek spas. Em ji bînî çeroka me çû qate rehmetê, rehmet li vê cimatê. Bere wer digotin. Çi qes rast e nizam. Me Çi? hînik niha çeroka me çû qate rehmetê, rehmet li vê cimatê digotin berê. Em jî bînî rehmet li vê cimatê ji guhdarvana re jî pir pir spas dikinî. Hendik ma xewa ma were yêdin yavaş yavaş. Em hetanî tengê wexta xwe vexe tengê nefesê xwe heyne tengê molekê em bidine ez teng mesaj bixwinim paşê jî tu ji me re kilam kê bî. Ez teng mesaj bixwinim niha rê jî teng mesaj ji me re wina ser ekranê em mesaj na bixwinî. Özden Özden'e gotî merhaba iyi yayınlar. Çocukken bizim büyüklerimizin anlattığı masalları dinlerdik. O kadar güzel ve ve akıcıydı. Son yıllarda mitolojik ve fantastik filmleri seyrettiğimde küçükken dinlediğim masalların bir görsel olduğunu anlıyorum. Gerçekten hayalüstü masallardı. Gerçekten de öyle. Şimdiki kurke niha li ber înternetana li telefona di destana te kesî çeroka godar dike tine, kesî dizane tine. Ema bi vî riyê em ê kesê mîna te dixwazin ma werin va çerokana bên kî em dîsa xwedî li tiştî xey bere derkevnî. Gülten Kaya jî gotî Çerokê min pir xweş e hûn keçilê me ji bîr Pir pir jî xweş qale dikî yani her kes yani çerok gotin jî şîir xwendin helbest xwendin jî ne kare her keskî bî. Tu jî ji heqê derte yani merî merak dike acaba yê çir bibe yê çir bibe. Yani bunu anlatmak kirinê vê jî bî marifettir sonuçta. Gülten Kaya gotî Kiraz Doğan'ın annesi Azime çok söylerdi bize. Em gî bi çeroka mezin bûnî bi rastî jî ya çerokana heyal dünyasiyê me yani fireh kir. Mirov yani mere hîn dikana tişta baş bifikire. Mevlid Ekici gotî her bijî va herhalde ji te re şandine Mevlid Ekici her bijî qîza metê min Miyase ağzına yüreğine sağlık gotî. Hene Ayşe Akpina gotî valla em gelek kêfxweş bûn ji bo xaltîka Miyase. Başka hene? Hasan Akbal gotî cesaretli kadın bin selam ji te re gotî. Ali Taşdelen jî gotî teyze muxtarı okusun. Erê xwe Ramazan Küçük Yıldız çok güzel anlattın Miyase başarılar diliyorum gotî. Başka hene rejî tine ne eger dayika Miyase em bênî meta Miyase eger newestî ma ji me re kilamkê bî kilamka dila ya jî kilamka şîne kilamka hene kijan ji dilî te de tê ji me re kilamkê bî ma tengê neşê me ve em bênî. E tamam maşter berê hene bê ma tenkî moralê me Tamam. were. Em pir ketinî bi bê vê kilamê hene me çend keso pirsî keskî doğru dirust ji me re herekî nuxtek got me dîsa nîna ser hev di va kilama ez hêvîdar im te hîro ji me re vê kilamê gişt wê bî kilamê hene em bikine arşîv masêk belkî sanatçiyê me belkî hunermend xwedî derkevin vê kilamê têkine repertuarê xwe bên di hena de ma keçik bêvîsin bên tişkî pir bi qîmet e. Em niha ji te re Ya me ser me hene bê me ez ê kutugo bêm. Ez ê nacê duê kutugo bêm. Ê tamam nacî Ez demrî we do be çezer. Tamam. Hemen berê Tamam kerem ke. Jiniko mera bi mêrk jiniko kutugo bi mêrkî kutugo ve lev dil girtin. Xortkî kutugo ve keçika kutugo xortkî kutugo ve lev dil girtin. Navî lêw ku mere navî keçkê edûl e. Ê ser hev kilama distirî nama ez ê lêwk nizanime ez ê edûlê dizanime sê çarko. Ez ter dudiyo bêm İnşallah soluk der. Çike yeke bê dudiyo ser hev. Mera mera Te got çi? Devam ke. Min got yeke bê em ê paşê yê dudiyo ji paşê bênî. Tamam em. Tamam kerem ke. De mara mara jer hatin me davete Qom çi dînan min derz kete وفي حس عدل عدل بوب مگو پوپولر ده خیال که نتر مگره لرده منی منا کرد بی پست خاگانه سرد لرده Ez devam kim? Tamam to yani Kerê male bavê min da ketin bî belka şewtî dorê delavago Xwedekî hûn e meytîn beşagon biheftavago Hûn ê bi serîka beziravago Me got gelek bike çaganî Xwedê rowegirtê Hemo bê miradsizî miradsiza rehmet li nestiye devago Mera mera tez xopagan demi tez xopagan demi Zemina mi komerar xırak şagam deyim. O bes. Bes e dengê dilê te sax be gelek spas. Te got va kilama Omer Edûlê ne? Erê kilama keçik bu kutuga lawkî kutugayê. Li dil girtûn serev sirew ez ê lêwik nizanim. Ez ê Ha. keşkê tenê Ez ter vê carê keçika încovê vere min ketî mirîn, xweş ketî mirî. Dakê ser distirî ez Hı hı. yek dîdika zaten dizanim ez wana jî bêm. Dibe one one o domen one ge modo hegerun dele tukturane ge Doktor o derdi yade berme derdi ki gerane ge Mego dere dere dam derge Hoda manek küçüke yeni cobaşı dilenen borine buna kerge Homet ode mene beçike havle mezal dotte ne no verge One, one, o, dame, one, ge. Ode, mişke, çiko, keçike, rinde, ode, min ji buko, buke, kirinde. Hatike, xe qurbane, oriki, berdoye, orete, kinde. Bes. Dengê dilê te sax be Metê. Te pir xweş got. Te navê carê ji me gîrkirin bidî. Em tengê qalê bere bikin neyse em tengê çikê ma kalam jî dasten bere gundî we mesela te got me bere te ve tengê deng kir te got bere gundî me gavancî dihatine. Min ew peyva ilk defa ji te Kavrancı. bîst. Kavrancı, kavrancı. Kavrancı Kavrancî. demek deveci, kavrancı. Deveci ji kavrancı ji hür jî şivanê hiştir em bên ew in. Yani şivane heştira re dibêne gavrancî min ilk defa ew peyva Kavrancı, bîst. kavrancı. Yani dibêne gavanî he şivanî he ya heştira re jî gavrancî. Kavrancı erê. Ha, ew jî tiştekî yani kelimeka Erê, ecer e yani min Kavrancı min serê dinivîst yani. deveci ser deveci ji vêr digotin. Deveci, kavrancı. Yani gawrancî bî demekî. Peki dihatina gundî we va yani hêştir ya jî em bênê bere digotin etar. Me dukanka kemlî malê Kurde li jir hew li wir yixmîş dikirin li erdê mexel dihatin. Malê malka xalî min xalkî min kûr hew bêr Mehemûd kûr digotin. Ev paş malê wî va pêş dukanê Kamilî malê Kurde va. Li wir yixmîş dikirin işte çîr tanîn, mûş tanîn, mişqir tanîn, hêcîr tanîn, çîrê reş tanîn, gilê seriyo gilê kinca tanîn, gilê seriyo ne gilê kinca tanîn. Wekî din jî bazen mesela boye tanîn, boye tanîn denê de den li gund ha boye daftine nav biroşê mezin dadigirtin pêş malê. Boye wê ji boye tanîn boyê mîna em bên mîna kirêcê û. Daftine nav dikelandin boye, rîs daftine nav wê boye derdê xistin denê de ew den bû yanê. Wî zemanî denê. Pê rîs boye dikirin. Den boye li mişt kirin. Den çi bû? Den boye bi denê re digotin boye. Yanê. Yani pê rîs boye dikirin, pê çir dikirin wan. Erê rîs boye dikirin, pê rîs boye dikirin. He. Wa rîsane jî pê tevn dikirin. Pê tevn dikirin, pê famîle dikirin, pê nemazlix dikirin, pê heftereng dikirin, pê zîlanî dikirin, pê balîf dikirin. Wî zemanî balîf jî dikirin. Dakê min bixe, daxim balîf ji xwe odê mê gendiro çêkir. Malê xalî min mesela xalkî min ê dev wana jinkê wî bi dakê min vêr yardim kir wana tev ev daxim ji balîf ji wan re jî çêkirin. Dakê min bi xe tenê çêkir. Xangê min ê xort bû zemanî Fatê xang min mezina me guhê. Ê îngê mezin bû ber desta çexdû dakê min tenê çêkirin. Peki Millet örnek eğitinon. Dakê min êlûz bû. Pirê êlûz bû. Yani insanı bere jî îşexe ew bûn tevin bûn. Peşi bûn. Îşexe ew bûn. Aynen Peşi bûn tevin bûn wekî din tiştî xwe wengana çê dikirin geltê xwe cil bergê xwe tiştî xwe. Me bonê koyê bi xwe çê dikirine, şalê mêrê bi xwe çê dikirine di gunê pîrkê min re babanê min re yanê. Şalê mêrê bi xwe çê dikirine hoda berê geltê tê rûn bermalê bi xwe çê gelt ne bermal. Bermalê bi xwe çê dikirin hodê xwe bermalê rê dixistin. Ez ez min digêrî malê xalî min bermalê di hode rûn. Malê xalkî min dad eynî. Pîrka min hînê ew ê mezin bû tabî. Ne Xwedê berê hez dikir jê gên êx bixe kirinekî hez dikir nedixwest ma bigirin. Erê. Peki gundû te got çerçi jî dihatin etar te got. Erê çerçi jî dihatin. Mesela Elî Mêm kole dihat etariyê xe lêlê malê Hecî Reso vedikir. Kurkê wê mihale gencê wê gundî gî lê digeştin hev jê tişt distandin. Me topli jê distandin, bazingê esinê hewin yanê madenî zer. Bazingê madenî hewin, bazingê leylonê hewin, me mîna ma re ven pîxe dipiçikand. Me gûstirk jê distand, gûstirkê leylonî jî hewin, gûstirkê esinî jî hewin. Derzi, meqere, tiştî ven mes dak bavê me. Bi çi distandin ew mesela? Bere pir pere mere li her kesî tune bûn. Bi çi distandin, difirtin, didan distandin ew tiştana? Bi nîv qayme du bazin didan me, bi nîv qayme. Yani ji derve wê mesela genim, bi cê, bi heriyê ew tiştana nedifirtin, nedistandin. Bi hêka Erê, genim jî dibirin, ce jî dibirin. Hêk dibirin, hêk didanê. Mesela didanê tiştî ven didanê yani. Yani niha İcabında baqir wê baqir kevn wê malê pir kevn bûye heye ev baqira didanê wer dikirin. Mesela malê ez pêxe hey malê bavkî min ez pêxe hewin arabê xe ez pa jî hewin ez pêxe mesela arabê xe kevn hewin. Ê ecerewnê kevjewn. Ê ke mestekere kevn didane me dido çerçî işte. Çerçi dihatin kestene jê distandin, hêcîr jê distandin, mişqir mûj jê distandin. Mûj mişqirê mala meşhûr bûn. Mala giya de jî hemen hemen mûj mişqir hewin. Hêcîr, mûj mişqirê mala giya de jî hew. Şeva zivistane dirêj dişliqî xe ba tiştana tînan ez dibême yanê. Erê ba tiştê Bijêrik çê dikirin, yek ez dizanim. Hîn jî xungê min mezin e çêke bijêrikin, nuk çê dikirin. Nuk çê dikirin, nuk diqewrandin ser sobê, sinye dikirine, sinye tek tek didane ber nîvana, ber îskeme hewin, pêr digotin îskeme. Îskeme me hewin, îskeme ku tenê pênce merî diçin. En az 20 merî rûniştine. Meriz camiyê bela dûn bavkê min ê cemiyet adamo. Nîvane xe tim pir bû, ne jê mestir jî hew ne jê çûktir jî hew. Mihemedê Xelê rehmetli, Arifê Xelê rehmetli gî datine bû Hesê Elî Fatê. Xelê Mehmedê rehmetli, Xosê Mehmed, Bilê Mîrê, Dedikî Malê Hecî Bekteş, Beremê Qamanê, Beremê Malê Kurdê gî datine bû. Cemati bavkî min tim hew yanê. Hela bilhese li mêş. Hode gundî we jî hebûn bare bare hode hebûn el gunda. Di wê hode de müzisyen dihatine ji hêlê. Hode erê hode gundî me ji hode dişere hewin tabî kî. Mala apkî min hode dişere hew. Ji hêlê Kurdistanê de îsan dihatine, müzisyen dihatine, da hodana de bi hev re müzik dikirine, kalam digotine. Li gundî we jî hebûn tişt weng. Erê li gundî me jî hewin, hoda Afû Omer hew ew jî yanê pismamê bavkî min e, metê jinkê xe jî metka min e. Hoda wana hew, hoda mala apî min e mehm hew. Feqîr fuqare tênan tê de barindirmîş dikirin. Wekî din yanê xele medey di guna yan di ber me ez wê nas nizanim min çav xene de ma min 20. Xele mede odaxê dişerê hewiye merikî îj bajarkî dûr de hatiye mehrîban e navî bêjêr çi ye? Nizam ya ez na kilamê wî bêm belkî derê. Î ji wa bajarna de hatiye cizma zerinî zengîn bîye, zengîn çocuğî du lakexê ewne hurdê kiz bûne. Ê çûne mektebê, diçûne mektebê xoce xey jê qisqamîş bîye, muelîmê xey yanî. Muelîm jê qisqamîş bîye, va kurkana hurdê rokê mez kiriye, va çi duê kurkê ber wî dikev, ber xoce gendij dikev. Min gotî vay so du so ber min kevêj. Hevalê mekteb vê re baş nakine, pirê zêkî ne. Ê vî gotî ez ê vana bikujim. Î rokê birê kuştî birê aftê golka mezin nizam dengiz bî nizam golka mezin bî min tenkî were ji bîr kirî. Yani qe işlemiş nakidî tiştî veng. Me gêj bîr kirine. Ma işlenmiş bin işte em dixwazin ma vana werine ser ekrana parva bin. E tam ez ser gê az çok bê min çendî dizanim çendî bîrê min de may. Neyse duê davê gole hurdê ji dikuje vanê digerin nagerin tu dere nînin si çel roy lê digerin ku va kurkanê nayên. Min got ma pir nê dirêj. Ha tamam. Erê pir nê dirêj. Neyse va kurkana wen dikujin. Va ji lê digere lê araştırmış dike araştırmış dike mes î axnemiş dike xocayê kuştine. Va ji xoce dikuje ji wî gundî jî derive. Xoce jî tabi hikûmetê daye wir ya, hikûmetê li piştê xoce yê. Va jî ji ber hikûmetê derive baxze me de tê. Ê gavê li malê Xelî Medewî ye. Ez bêm sê ma çar ma li wir bî. Jê şunda ê gotinê lîzê te digerine Xelî Medê jî rehmetli gotî her gotî yayla ki cêl xwe heyî gotî her wê derê yayla ku tê yên di çêxer gotî xedur di veşîre ê ten gundê me ye yoqlekin yaylê çûke oremişê nabin bile. Tam tersine vana ji yayla heynane hedefi di wir de ê girtine birine. Ê girtine birine ê yêsîr kirine Mekke Mekke Medînê. İşte dakê xêl ser distirê di kine kine Musal begêm kine hef qirale vi kafiriyel Musal begêm da cine. Sevê xatirê ele hemika ê yêsîr kirin qapiyê Mekke Medîne. Ser wî min sêkê dij dizanî me ji bîr kişt. Ez veqes derbê. E şimdi lixçike veqes basa meskin tu mesaj me re hatine keşta tişkî dixwaze tu istegê millet hene em tengî bixwînî hela. Çend mesaja ji te re. Gotine Alî Taşdelen gotî ma ji me re kilamê hene bî. Em ê niha bînî. Em ê wê li paşî bînî. Sami Pekmez gotî çok güzel yöremize ait hayırlı olsun katkıda bulunanlara teşekkür ederim. Ayrıca yeğenim Akbinay'ı da sonsuz teşekkürler dilerim. Gelek spas Sami Bekmez ji bo mesajê te xweşî. Özden Özden'e gotî babamın söylediği köyümüzde 50 yıl önce akşamları hikaye ve masallar için bir araya gelindiğini söylerdi ve ucu ucuna o günleri gördüğüm için de çok şanslıyım. Evet eskiden masallar anlatılarak çocuklar büyütülüyordu. Sultan Akbine gotî Kınan'ın tamamını Serbülent Kanat derlemiş okuyor. Ew kilama kilamka din e em ê îro kilamka değişik bînî ew kilamê Serbülent ne kilamaka me tê miyase ji me re bî. Esma Yalçınê jî gotî her bijî silav û rêz ji xaltîkê re em jî silavê xeşte re dişînî. Yıldız Kılıçê gotî silav eskîlerê. Hemiya re zor zor spas. Yıldızê gotî eskîleri anmak güzeldir. Me tê negiyan ew çû. Bi rastî jî çêrok tişkî pir bi qîmet bû. Yani me jî az çok em jî dizanî ji me re jî hatin gotin. Yani di naberê dayîk û zaroka de yani têkiliyek baş çêdikir. Hezkirin naberê dayîk kurka de en azından kurk dibe ya hayal dünyası gelişiyordu. Ama yani niha bi de cep telefonu bi çizgi filma yani ew çizgi filmê me hîn gene ew bûn. Çizgi filme bere ew çêrokina bûn. Rivang bû yani. Tayyîbe Celeb gotî maşallah me teştara aqlî te zênî te gotî. Heqe cî aqlî xe zênî te. Bere wer digotin zênî te. Ew kê gotî? Rêjî te dîsa winî min nav bîr kir. Tayyîbe Celeb. Tayyîbe Celeb. Erê gotî maşallah ji te re aqlî te zênî te. Wekî din tu mesajê din hene pirs mirs tune ne xersê? Ez ji ber spas dikim, ez ji ber özel spas dikim. Başka tu mesaj tune ne herhalde rêjî? Tune ne. O zaman em bi kilamka dinê kutuka te ji me re gotibû. Te ji me re wê kilamê bî? Berî berî wexta me deng kirî. Ya jî kilamê di timamê xere sidqere te gotî te eger dixwazî xere. Ez bêm yekê. Ez jî işte sidqe ji keçika bikîm û xanga Aslê ne. Jineke paqil bû, jineke germ bû. Jineke gir bar nedizanî, efendî bû yani. Sidqe pir baş bû. Germ bû ez diçim îzinê ay îllam bipekî bata ba min. Careke natî ba min qet ne. Nexweş bû mir, çi mir? Derdê giran jê re wefat kir erê. Xuda rehma Min xwe lê sek ke. ser firawne ma yani esna min ê pê gotin min ji bîr kirine. Ez yek tenê ser min dim ez vê ji bêm. Ê tamam tu dizanî te çi erz kirî wer bike. Xezale porê sidqe bikî min herî re xove. Xoyî qurbanê min geram xigeredenê te zirave. Mega Arif Mehmed zalim bimînin. Çavê Sidqê atikî min e xezalê bi xedemê Tirka go dane xefek. Arif Mehmed Sidqê apikî min e bigerin mal hêla bavê xey egîtî pêwlane têre rakeve. Ez ê nizam şinas me ez ê zimuşt. Bas xemêş ne tamam. Spas gelek spas. Me tu gîr kirin da kusura mesmeke. Tu duygulanmış bûy. Tişla tişla. Tayyîbe Celeb gotî Eysin tu bi xêr hatî herhalde hane din val hev qelvan. Eysin tu bi xêr hatî çavreşê gotî ji kere gotî nizam. Gülan Naci Meydanoğlu canım ablam gotî canım ablam benim hey aklınla bin yaşa. Toprak Fahri Aslan gotî dayımın kızına maşallah. Özden Özden'e dîsa gelek spas ji bo mesajê te. Vefat eden büyüklerimizin hikaye ve masalları kayıt altına alınsaydı şu an çocuklarımız da o hikaye ve masallar ile büyüyeceklerdi. İnşallah bizler bunlara vesile olacağız. Bunların için kayıt altına alınması için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnşallah bunlar da Teşekkür ederim hepsine. Ez ger spas dikim, per spas dikim. Valla me yani neredeyse saat komê hema hema tiji bû. Daha deqe me man program tava be. Em ê dixwazinê wekî din tu dixwazî ji me re qalê çi bikî ya jî we hene mesela hene çend çê dikir karê? Mala kî min dikir la min got general datin malê Ha, erê. hevalê xeber bûn. Oda xê dişere hew ew yani pisma me bavkî min e em ji apê min e. Jinkê xe ji êz meta min e zaten. Ê zengin bûn, pira zengin bûn. Oda xê dişere wen hew gelen gidên xe ji pir pir bû. Ji gunda da ji datin, gundê dişer da ji datin, ji Celebê da, ji Xelka da, ji Omera da, ji Încovê da. Meriyê me Încovê ji pir bûn, General çima datin dihatin? diçûn. General ji çi re dihatin Gen- gund? Zengin bû kontax xe hew bi meriyê weng re, meriyê dewletê re. Ew ji datin bo diçûn bazen. Wî zemanî baba xe bila hew vay ez dê me en az 50-60 sal ber vêgê. Ez du salî xe bila hatir dikim. Ez du Helal salî ez başar hatir dikim. Hafizê rind e demekî. Ê rind bû, ê rind bû, ê tarê çi ye yanî êndir na çi ye. Ez xestxane de çaşmiştim, ez tenkê jî ez xwe bipesim. Ez xestxane de çaşmiştim, hevalê giyo mir digot dengiz deriyê pê cîkê dest pê kir ên din werin. Yani. Ê neyse ez vê qut bibirim. Wê mala bikî min ez der qalib me dor tê de cîşt. Nîvanê xewen dihatin ê mangala sobê wî zemanî va sobê çinko minko tune hûn. Ji der bê min zati qalfer tune hûn, komir jî tune hûn. Pardû û kerme hûn, kix bûn, kixê pêz. Tabî zengîn bûn, pez xeş tim hebû. Kix ber didane sobê, bazen jî terle mesela wî zemanî veng aşi nebe, xizmikî terla dû. Er. Xizmik ber didane ji nîvana ber didan sobê, xizmik dişewtî. Kix ber didanê, mesela nîvan dihatin ê bigotana werin vê sobê boş kin, em kurik bûnê ez memê ve hevala hev nî. Memê, mêm ji keçika me wê metê min e. Me tev ev biço mangala ber bi ber sobê de bi sêsqi me xali derdê xist kir wê mangalê xaliyê sur e. Tabi hewê pir sar in. Bi sobe mobê germ nane. Oda dişeriyê jî ew mangala me weng koziya baz tê keta. Bazen koziya kixe, bazen a xizmike me bi ortê odê de jî ma nîvan daha rind germ bûn, neqeflin. Wer dikirin yani wî zemanî. Wekî din mesela ê banya min bi koda af wî zemanî bi koda gore tanîn. Nîvanê têne wir işte hani ningê pir diqefline du gore dikine pê. Ê derx sev goranê pê dana. Gora ji nîvan artînanê özellikle. Her ji nîvana ritînan. Ma seke xê veng hew va tawle na pê dilzin tawle ne ne. No von çi na jî? Okey. Va hê vun çi dilzin. Okey okey. Ê min o okey û ew ê gir bûn. Ew textê xê veng bûn ê nazinde. Kevrê xe jî ê naz du caran li va kevrê niha pê dilzî bûn. Belkî hîn girtir bûn jî. Kevrê xe jî veng gir bûn. Kam seyircî bipirsinî Kas navî wê oyînê dizane ma ji me re navî wê oyînê yazmîş kim bîşinin. Yani nî okey bîye ama benzemişe okeyê dikirî. Tu yê kevrê xê Benzemiş okey. Nav ji serê min do wî. Dizane ma ji me re nêv binivîsin bîşinin. Nav ji dizane aslında min ji bîr kirî işte. Ev xeçûyînê. Yek dizanê hema bişin. Ji me re bê ya jî seyircê me dizane ma. Birê min ez bêm ama hat birê me yekî dizane hema bê yani. Erê me go me yayın kir. Jenê ji min mestirê yani. Belê. Tamam. E tamam o zaman em qalê me hene jî ji me re bike wexta me me nizanî gerçekten wext çing derbas bû saetkî teva bû jî tamam mîna wave çû bi va qale te xweş bi kilama te rind saetek mîna wave çû me temel nizanî ha yê yazmış kirina duyêna domino Berbic bi şev diçûn mala. Mate Mate Miyase Gotina navî wî wayînî domino bû. Çi? Domino. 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 Na na nebû. Erdê me nebû. Na. E tamam o zaman. Erê. Em o zaman ji me re qalê hene jî bike. Em bere hene hazir Hene ser ben qale bikim. Neyse kilama me ro. Milletê derê kilamê hene ça dike. Kilama ez ro kidibim. Qisê çi ku dizan Tamam ez ê rok dibim. Niha ha ji ter qale hene me çing dike. Wîngê şev bû, bi şev diçûn. Bi peyo diçûn. Ji wê malê wê malê peyo diçûn. Diçûn vê carê hena dur da hena îdare vê de xistin, hena lambe bû. Hena ji pifê dikir vedimirandin gil hev dan dan şev. Çima? Hene jî wer dikirin nizam çima wer dikirin xerê. Ya yani. Belki yani hîn ez ven tahmin dikime. Mesela mêrkî gencikî keçikî xortkî keçikî hez dikî. Qed nav berbice şina kê pê rûlaşmiş be. Ve dimirnê xedgînê keçikî qe wek bence yani. Ez wen tahmin dikime. Değişik bir yani. Erê. Değişik bu. Ondan sonra hene jî zinî borek kiven girda lev dexistin. Zinî borek berê şorbe dikirinî. Berê giyot qawkê de dixwar. Zerkê de dixwarin. Na nîveng her kî pênca qawkê şîbe dixwe. Berê hene duê zinî borekê de lev dexistin. Her kî lepik henî veng didanê. Her kes diçû malê îca binde du xangin, îca binde du biran, bira bi xankê vane, bira bi ê diçû wê malê de ji destê henî fazile xerê baz me hene du bi xaltî te neda min ca ki di me eytino. Henî bi qîmet bû yanê. Henî bi qîmet bû. Me dibir mal jî giya dest xe didon, hene di porê xe dido, hene di dest xe dido. Ê bi qîmet veng nêhezom no kî kirê xev hene dikî. Aynen. Ne rojane bûyane her çeşit tiştî pir e milletê. No her çeşit kê nê nigo çenok no uca no çenok. Erê. Ê bi guna me Dejmar kilamê hene ji bê em yavaş yavaş programê teva kinî çünkü zemane me tiji bû millet jî derê kilamê hene çav dike yanê. Ez bemiyoruz. Kijanı berip. Hevalê hatime te bibînime Delalê hatime te bibînime Derziya serê te bikişînime Ê sedera şina ciyê te bibînime Ê hurur bi ser do biborînine Ê hurur bi ser do biborînine. Hevalê Marya reşe gire Delalê Marya reşe gire Deve dita wenda kire Xelkeş xero heyno bire Xelkeş xero heyno bire Bes ne? Besa de te nîvro yeka din got wexta me bi te ve deng kirî te got zewinî bûkê nik bi nike bûkê megire zavey kinike te şorka veng kir ewê ewê hîne rind ew kilama. Devke nike delalê bîro devke nike zewinî bûkê nik bi nike hevalê me gerî zovey kinike Delalê me gerî zovey kinike Hevalê bîro dev dirêje Delalê bîro dev dirêje Zewinî bûkey pêş bi pêje Hevalê me gerî zovey dirêje Delalê me gerî zovey dirêje Hevalê berî malê kort Delalê paşiye malê kort Dilopa pêda şort şort Hevalê me gerî zovey xort Delalê me gerî zovey xort. Her bijî ji te re, her bijî. Deng û dilê te sax be, mîletî pir mesajê xweş ji te re dîşinê. Rê jî çend mesajê hûn em ji Metin Miyase re bixwînî. Perihan Yoğurtçı gotî, Merhaba güzel kadınlar, programınızdan istifade ediyoruz. Sizler var olun, siz de var olun. Gelek spas. İclal Biçen Emane gotî, Miyase teyzemin ağzına yüreğine sağlık, ellerinden öperim. Başka? Songül Yılmaz gotî, Miyase teyzemin ellerinden öper saygılar ve sevgiler gönderiyorum. Songül Yılmaz'a gotî. Özden Özden'e Miyase xaltiye saygı ve sevgilerimle yüreğine sağlık gotî. Mesajê pir xweş te re tene naxwazim ma program teva be. Gülan Naciye Meydan gotî. Canım ablam benim hey aqlınla bin yaşa me ew xwendibû. Wekî din mesajin hene tune ne nizam rêjî pir pir mesajê rind e ji te re tene tamam mîletî naxwazim ma program teva be. Êlê saeta me tijî bû saetek ji wanê mesaj dişîne re jî zor zor spas dikim. Ez wekî jî hemêz dikim, bîn dikim, kokla kokla ji wer oxir bin. Gelek spas ji bo tevlêbûna te, ji bo hatina te. Tu dixwazî ji me re dawî tişkî bî? Kilamkê ya jî behekê em bê re bereber ma teva be. Ez ê Husîn bêm. Ez jinika gundî me lawkî xe xeyntar kir. Belê. Lawkî xe berê li keçika gundê keçikê metê xe nîşanli bîye. Keçika metê jî bi yekî gund re rivî. Li ser wê perşkeştî bû. Neyse rokê jî salek du sal ket navber esne pir jî lê gerî mêf mêfa xe jî çend car qurşûn jî kir. Îsabet nekir qeder ne yanî ez ver bêm nesîbê xêl dinê hewne yaşamış bin. Destê wî va newne ez ver bêm. Kurikî pir temîz bû îkî jî bi dest va newne. Neyse vê ci rokê jî bavkî xer gotiye sed qum hîngê bi qîmet bû. Zêrkî bi sedî hîngê bi sedî û no bi 4000 qurûn e. Î gotiye sed qum bide ez hem elbisekî xe bikim. Bavê jî gotiye qe go em ê desteng niva orta wê şûye bûye ser tartişmiş bûne çir bûye xere çê xeyn tar kir. Çê qurşûnê li xe xistî. Vê carê jî dakil ser distirê işte jê şinda wefat kir dakil ser siro. Dakê xej Fata Milke verdi. Di qurbana min ê bişogand min ê bişogand. Sedqay meş delar Hüseyinê xeyb şagund. Kibre xed xurame xuru Hüseyinê xanaq şagund. Kibre xest xura millet xunu Hüseyinê xanaq şagund. Megoy qurbano buy kalender Ey qurbano perçem zerg Hem go zübeyro go beşevtg Hengo Fatih qığım ekşine ze Hüseyin rabur kime semre teyare agli qatırg Hengo Fatih qığım ekşine ze Hüseyin rabur kime semre teyare agli qatırg Nigay qurbano dile meno go vura vura خست خورا ملت شرطی بشت و دوره بسوره ما نگوتن حسین علی دلالی مرگه ما فکوتن بکمری فوتو ملکی کمی ورگه De kıdo kıdo delo gol Hüseyin kıdo go. Henya gevre de ben şıkı go Reşto xıdo go. Mana gotin Hüseyin Ali deloli merege Hem bigotin Kılob Ahmed Qadir dedi ki loy de sıdo Bes. Gelek spas, gelek spas. Em têr nebûn işte naxwazin o program işte be seyirci me jî gerçekten işte hez kirin. Hîn jî yani dixwazin ma devam ke lê saeta me tijî bû, saetkê jî derbas bû. Mesajên pir pir xweş te re hatin. Em dixwazinî hatin bixwazinî giran giran. Tamam dejwer û xirbe Xudê şeve rastûne İnşallah programı rind here başarılı here. İnşallah hez kir. Bi sayê te de program ke rind bû gelek spas bo tevlêbûna te ji bo qetkiyê te ji me re sayê ve de xweşka min sayê ve de zamanı xe sormuş dikin işte me zamanı xe xudî derdikin sayê ve de. Me çi zor berê me got Tirkiye me xizmeta maluma dikir me tiştî xegî dida wan elke mêst jêr be zerkê hêko jêr çingle hêko jêr be mêst be filane be kerma jêr bişîne bilmem çi bişîne me gî dikir qirkê wana me hoş çîk me qandirmiş dikin me bes me bir ve je muyarmış kirin Allah razı. Birinci Japor, ikinci Jvegara. Her bijî te re hebûna te bi va gotine te em jî te serbilind gelek gelek spas. Ew gotine te herî paşê te gotî me xizmeta meelîma dikir wana jî em asîmîle dikirin me xewera me ji me tune bû kî em asîmîle dikirin me. Kurkê wana her tişt dikirin destê nedidan me jî lê dexistin dersê wan bila aşelemiş dikirin. Di dersa Aynı ciwan bû. Tamam, em te pêr nabûnî gelek spas ji bo hatina te va gotine te pir pir xweş mesajê. İnşallah jîro şinda Kurd eşexe ser xekin tenkê destî xe bi hev din güce bi hev didin tev bi hev bimirin tev hev xweş bin ev werin seviyekê inşallah. İnşallah. İnşallah em gê destî xwe bi destê hev din inşallah bibin yek. Em ê tiştê pir bi qîmet pir bi hêja bi hev re çêkinî. Zaten meri destî xwe bi hev de zaten bi hev de gerbûn navekî. Gerbûn navekî. Aynı ciwan ge. Pir pir spas. Rêjî em programê teva kirî ji xwe ji Metî Miyasê jî pir pir spas dikinî ji ber ku tevê bû mesajên baş kelamên bi qîmet gotin. Em ê program kadin inşallah careke din bi hev re programê pir bi qîmet. Heta bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Şev baş.